Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Birayên ezîz, xwişkên ezîz, silavê Xwedê Teala li ser we be. Xwedê Teala Ezze ve Cel me bixê ji wan însana ku heqiyê dibêjin. Xwedê Teala Ezze ve Cel me bixê ji wan însana ku di ber heqiyê de Ezze ve Xweda Ezze ve Cel di ber heqiyê de wan dixwê ehlê îmanê û ehlê mêrxasiyê û ehlê rastiyê. Heqî gelî musulmana û gotina heq vî zemanê han ulema dibêjin darîba wê pir e ew kurdî dibêjin vêrgiya wê pir e. Pêxember aleyhi salatu weselam bijî eger ummeta min tirsiya ku di wecihê însanê heqsiz de însanê aîl de bêjî tu heqsizî ewşeke Allahu en ye'ummehum bi'iqab. Hemin Xwedî Teala nêzîkî wa Ku ezabekî nêzîkî wan nêzîk ji wan re bişiyêne. Gelî birayê ezîz zulm li ebda Xwedî Teala qebûl nake. Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam lew enne recul lew enne cebelen baga ahaduhuma ala axar ledekka Allahu al-baghiya minhuma. Ev çiyayê ku zulmê çiyayê di kêleka xwe de dike Ku zulmê bike Xwedê Teala Ezze we Cel wî çiyayê hanakê ey zalim bidê erdê. Mesela me însanê musliman gereka netirsê. Di wesçê însanê heqsiz de însanê aîl de bijî tu heqsiz î. Zaten ummet nekete vê pêl û şêlê de, ummet nekete vê tengahiyê de, ummete nekete vê astengiyê de, ummet nekete vê windahiyê de, wextê me bi zaliman re xwar û me vexwar, em bi wan rabûn, me got bi Xwedê weke we ye. Û halbukî xweşteviyên ezîz, yanî musîbeteke mezin e ku însan bi wan re bimeşî jî. Fema baluk. Tê çi bêje însanê vêca ku bînê însanek zulmekî li însanekî dike vêca ser heqê însanê mezlûm de piştdariya însanê zalim bike. Ew ku ew însanê ku heqê vî xwariye û te'dil vî kiriye alem dê li ku vî rast bikin têne cem vî însanê hanakê dixwazin te'dekê dî bigihênê de. Xwedî Teala dibêje çi? Wela terkenu ilellezîne zalemû fetemessekumun nar. Gotiye nebin piştdarê însanê zalim hûn ê herine cehenemê. Mimkin e însanekî bi kelîmekê tekê, bi kelîmeke te, bi axiftinekê peyveke tenê tu piştdariya însanê zalim bikê, Xwedê Teala te birî wî zalê bişewtênê. Zaten ji wan însanê ku ummet pê mubtela bûye însanê durû. Pêxember gotî çi ye? Silavê Xwedê Teala serê bin aleyhi salatu vesselam. Şerrun nasi zel weceyn. Hadîsa sahîha. Şerrun nasi zel weceyn. İnsanê en pîs û insanê zirarlî û insanê ku cihê wan nexweş û xirab insanê durû. Li cem te gotinekê dibêjin û li cem êdî gotinekê dibêjin. Ama insanê Müslüman gerek nexwerê bê. İnsanê Müslüman gereka zimanê wî nake heqiyê bêje. Adud ad-dewle el-buğiye dewleta buğî hukm li Ebasiyan kir û li Iraqê û li Tacikistan, Turkmanistan û Îranê, Efxanistan. Zaten wîlayeta Xorasan, Xorasan berê ro Rojhilatê Îranê bû, Tacikistan bû, Buxara bû, Semerqend bû ta û Turkmanistan bû û qismekî jî ev û bakurê Efxanistanê digotinê wîlayeta Xorasanê. Di wî zemanê de Adud ad-Dewle el-Buhîye vê qisa te ha bêjim carna Xwedê Teala Ezze we Cel însana musexer dikit xizmeta heqiyê de jî û carna insanê zalim venagerin îlla bi zalimekî ji xwe zalimtir. Ji vê wekî Usman bê çi radiyallahu anhu inna Allah la yaz'u bis sultan ma la yaz'u bil Quran. Usman bêjî çi Xwedê ji we razî be. Ê carna Xwedê Teala Ezze we Cel alemê bi sultan bi quwetê bi zorê vegerînê bêhtir ku alem ji Quranê bitirsin. Hin jî hesabê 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 qeweta qeweta insana dikin ji hukmê wan tirsên bêtir ji hukmê Quranê. Yani xwezî hinek hebana van zalimê îro bo di nav me de dijîn destê wan û nigê wan girê bidin wana kê nehêlin ku zulmê bikin. Vêca di wî zemanî de zemanê Adud ad-Dewle el-Buğiye. Zilamekî ji Xorasanê hate Bexdayê. Hinek malê xwe, zêrê xwe pirsî dênê ku dê heta ku heca xwe bikê herê Meka Mukerrem Xwedê Teala bikê qismetê me çûna wa, çûna wê. Berî dan însanekî etar ku însanekî heciya û însanekî baş e, însanekî alem lê êmin dibe, însanekî durist e, însanekî xuyayî ye, însanekî bi nav û deng e. Malê xwe danî cemê, ev însanê heca xwe kir hat û tiştek hediya jê re anî ku xatirê ku emanetê min paristiye. Dema ku hat ev însanê ha dawa li vî mêrkê ha kir ku ez benî got bi xêra xwe kar bê wî malê ha bidê min. Got subhanallah malê çê birê min. Malê çê û halê çê û heyran min malê xwe danî ba ta helqa zêrê min. Helqa kemaliyê min înkar kir vir de wê de camêr bêjê ji devê dirge dikana wî ra nebû. û ban alemê kir alemê hat got xêrek wele malê min xwarî alemê got dîn ev însanekî hecî ye û însanekî alemê ê min dibê însanekî xiyayî ye û kirasê wî spî ye û kumê li serî wî ye û alemî nas dike çênem alemê bi mela re dimeşê bi şêxa re dimeşê. Belê ev nemûneyê ku îro min ji wan tirsin. Ev nemûneyê însanê ku qilifê wan ji dervê wan eyarê berxa ye û dilê wa ê gura ye. Xwedî Teala wan kêm ke û zêde neke. Xwedî Teala Ezze we Cel me ji bela wan xelas bike. Elmuhim Xwedî dikanê raşt destî wî nake û bi hevaltiya wan pîsê weke xwe ji dikana xwe avêt. Rebeno hat şîkayeta xwe cem wî zalimê Edud Eddewle El-Buhîya kir. Elmuhim Edûddewle Buhîya aciz bû jê re got, got biner. Got eger tê herê dikana wî divê dikana wî rûne. Ez ê derbas bim, ez ê silavê li te bidim, silava min zêdeyî aleykum selam neda. Ez ê bêjim filan kes tu nema tê cem pirsa me nake, ev xelîfe ye, xelîfê dewleta Buhîya. Adud Eddewle ye. Got birsiva min neda û sankî ji xwe ne xelîfe min sankî ez însankî yanî ji însanê feqîr im û însanê nexuyayî me. Pêlana ku projeke werê danî. Ev însanê ha xwediyê pera vegera devê dikana wî zalimê han. Ew nizanê xwedî dikanê, xwedî dikanê nizanê çi pêlan hatiye kirin. Adud Eddewle Buhîye hat got tevli eskerê xwe û asayîşê xwe got selamu aleykum hecî filan kes. Û aleykum selam û heram pirsa me nakê dina biçim ziyareta xelîfa dostê min a birakê min a got xwedê heyran ez ne vala hebikî îşê me heye xwedî dikanê çavî nakê werê vebûn ji tirsa nizanî bû zilamî xelîfe nas dikê û meselê nizanê xelîfe bi wasta bi torpîla te nikare halê balê Alim xelîfe gotî eger haceteke te hebe got derî ji te re vekiriya xelîfe çû Xwedî dikanê got heyran qesûrî efû ke walla hate bîra min malê te walla val ca min heyran tê min efû kê Xwedî ji nû hate bîra min. Hat got were mesela got were rabû hate cem xelîfa got camêr xwe min kur hat. Xelîfa got hevsar kire stûyî da û heft roja got tê sûka Bexdayê bigerê û ji asayîşê re gotin got ev cezayê însanê zalim e. Binêr ev zalimê han zalimekî weke wî ser dihat. Ey însanê tu zulmê dikê. Li alemê, li însana, li mirova bizane zalimekî weke te jî rokê wê qarşî te were, muqabilî te were û wê zulma te te vegerîne. Lakin ya ku em pê têşên însanê zalim dibêje însanê mezlûm li te helal nake. Însanê zalim dibêje însanê mezlûm ez ê bêduayî li te kim, ez ê nefira li te kim. Însanê xayin qala rastiyê dike. Însanê heramxwer qala helal û heram dike. Însanê ku zikî wî tijî malê fayîzê îro bûne pêşevan ji me re, îro xwe dine sermiyatî, xwe dine xuyayî û do bû wa însanê han tiştê heram wan derxist. Wel'iyazû billah. Ewî ke here malê xwe helal bike û vî malê heram ji nav malê xwe derxe û li Xwedî Teala vegere û ji nû vê cih xwe bide pêşiya alemê. Fe Xwedî Teala me nexê ne ji zalima. Û ne ji hevalê zalima û Xwedê Teala Ezze we Cel me nexij însanê durû ku zalima re dixwin û vedixwin û ev însanî ha çavê xwe û serê xwe û guhê xwe û devê xwe digirin ber wan Xwedê Teala me nexij wan Xwedê Teala li vî beşê han newa zêde kê û Xwedê Teala ne bereketê li wan bikê li emrê wan bikê Xwedê Teala ummetê ji wan xilas bikê înşeallah. Heya. Derseke dî heta ku ibreteke dî ez xwe we emanetî Xweda dikim ku emanet balê winda nabin. Silavê Xwedî Teala ser we bin. Wesselamu aleykum werehmetullah.